Dirustbûna wan grûpên karên terorîstî bi navê Îslamê dikin her ji serdemê wexirkirina pêxemberê Îslamê Muhammed selavet Xwedê li ser bin peyda bûyne û ta nûke jî evan grûp û rêkxirawên terorîstî hebûna xwe heye û bi aydolojiyên cuda cuda kar dikin. Rêkxirawa DAIŞ ku di nûke de karên hovane beramber mirovatiyê encam didet ev rêkxirawe ji bo meremên siyasî kar diket û ciyawaziyeka mezin digel ayînê Îslamê heye ji ber ku ayînê Îslamê ji bo aramî û pêkvejiyanê peyda bûye. Eger em bên û sekene mêjûa Îslamê her ji wextê Pêxember sal ser bin piştî ku bêjin wefat kirî û xîlafeta Ebû Bekir Sidîq û Îmamê Umer evana dest pê kirî û piştî hingê heta wextê demê Îmamê Uthman hatiye îxtiyalkirin û û hatiye kuştin ew wextê Îmamê Umer tu wî wextî de bêjin ev new'e mirove derketîne û ev mezhebe derketîne ev tayîfe derketîne ewana ji bo xwe hindek delîl çêkirin û elesas li ser heqiyê ne û ev ê dî beramber xwe bisilman ne danan bêjin her çingê heta vê gavê ev grûpa hosa derdikevin. Ya diyar e ku ev rêkxirawa DAIŞ ku xwe dikiriye nîneratiya îslametiyê bes ya duristahî ew nîneratiya dînî îslametiyê nakin. Çunku ew tiştê ew pê radibin û dikin gelek dîr e û gelek berovajî peyam û mebadi û dawa îslametiyê ne. Bes eger em berê xwe bideyne huzura xwe tê de bikeyin meremê te û meqseda we pê eve ye ewlen wan de meremê siyasiyê te pê eyn ku tesîrê bigehîne evî netewê Kurd ku daxwaza cudabînê ji Iraqê diket û daxwaza mafê xwe yê rewa dikin. Merema siyasiyê pê heyn heta bo çêkirina wa jî ev e êk. Ya duwê têgehiştina wa ya ne durist bo nesê dînî. Mamostayên ayînî jî xuya dikin ku karên van rêkxirawên terorîstî dîrîn ji binemayên Îslamê û ne li ser prensîpên Îslamê kar dikin. Lê ev e nabî tê eger ku bişên dîrok û binemayên Îslamê şêlî bikin. Bi rastî ez xwe wisa tê digehim ev e ji îslamê hema dibirîne îcarî hema heke pê baxivin ev e bihara pitirê bihara pitirê ez tê digehim hema herbeke û dijî kurda bi navê dîniya çêkirî û bi navê û diyar e jî ka ke ve înan dine behsiya yê tînan dîn û behsî harîkare wan dikin behsî wê cihindî ev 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 însanê saqit dinyayê de. Evêt evêt ku yanî ji hemî tişta ke dibêjin dûrkirî û hemî jî evêt mudmin in haşa yanî mey û van ew diya de hemiya de. Çirekî wan nemane bes ev ev hindek hindek ez nabêm te yanî bisilman minafiq in milhid in bi navê dînî evana virê dikin bes bû me kurda bi tenê em wayî cayî. Sehekî evî dinyaya hemiyê. Erê ma çi kafir nemane dinyayê de heta rabin yanî Qetilê xelkê helal kir û vêca qetilî jî manî qetilî tî selametî de malûm e. Evrûke evan grûpê têrorî kuştina bisilmana hosa bi sivik kirî, hosa bi saneyê xistî, bo hinde meremêt xwe yê dixwaze, bo hindek mesalihê dunyawî ne, ema heker wekî dî her Rebbil Alem bîştin, we men yuqtil mu'minen, ew kesê mirovekê bisilman xwedan îman bikujin muteemîden cezayê wî cehenem e, ya û dê ebedî bît heta hetayê cehenemê de. Derkeftina rêkxirawên tîroristiyên bi navê Îslamê û peydakirina hindek belge û ayetan ji bo hindê ye da ku ziyanê bigehînine kesên sivîl û bê guneh û bigehine wê armanca kar ji bo dikin. Û ew kesên peyda dibin ku van karên tîroristî encam didin eger berê xwedan ji bo dîrok û Quranê bihête kirin dê diyar bidin ku evan kesan cudahiyeka mezin digel ayînê Îslamê heye ji ber ku ev grûpe li ser wan binemayan naçin yên ku Îslam li ser dirust bûy. Têlê Reşîd Kenalê Badînan Sat. Duhok.